Îro heştê Adarê em li serî de Serok Apo pîrozî dikin. Em li şervanê dikel çepelê şer de îro berxwedaniyê heta îro domînin. Em li wan pîroz dikin, em li gêrêrayê serê çiya pîrozî dikin û em taybel jinê cîhanê hemû li we hemûan pîrozî dikin. Em îro rastî heştê Adarê îro yanî kêfxweşiya xwe em tîne ziman. Îro roja jinê ye. Îro ev roj rastî jî heke ne serokatî be yekî ev roj pîrozî nedikir nizanî yanî roja jinê heye nîne jî bi saya Xwedê û fikir û felsefê serokatî îro heştî Adarê her însanek jineke li kê derê bê îro heştî Adarê pîrozî dike. Ê em jî weke jinê Êzidî em îro heştî Adarê li jinê cîhanê hemû pîrozî dikin. Em li we pîrozî dikin em li her însanekî îro Beşdarî vê heştê Adarê bû bê hatê hatbê em lî pîrozî dikin û ser ketin ya me ye îşela û bi rastî jî bi coşekî mezin îro miletê me tevlî heştê Adarê bûye. Heştê Adarê pîrozî dikin li her însanekî. Em bi peyama serokatî îro Cudatirî her salê dî heştê Adarê em pîrozî dikin û em îro bi kêfxweşiyeka ji dil û can aka yanî çima cudabûn tî de heye. Em îro ji dil û can em heştê Adarê pîrozî dikin. Em heştê Adarê li berî her tiştekî serokatî pîrozî dikin û li her jinika Êzidî û jinê cîhanê tev de. Bi rastî heştê Adarê em dibînin rojika pîroz, rojika muhim. Ji ber heştê Adarê me bi xwe me jinê Êzidî nizanîn pîrozî kin. Ji ber 2014 were Em vê rojê zanin. Bi rastî rojika geleka xweş e û rojika muhim e jinê re. Û serokatî mesela dibêje dibêje bila rojê jinê hemê heştê adarê be ne bes roja heştê adarê bi tenê bê. Me dibiye mesela jin ji bin qetil'amê derkevê, ji bin zulma mêr derkevê. Yanî mesela em dibînin vê rojê rojika pîroz. Bi rastî em dibînin weke tiştekî pîroz, weke tiştekî miqedes ji xwe re. Yanî ji berê jin lêk civiyane ji her netewekî jî bê bi rastî rojika geleka xweş e. Em jî heştê Adarê li we pîrozî dikin û min serokatî pîrozî dikin ji ber hezkirin û silavê xwe jinê re şandibû. Em jî ji Şingalê silav û hezkirinê xwe ji serokatî re şînin ji vir heta nikî bi Îmraliyê. Heştê Adarê li we jî pîrozî bê û li serokatî pîrozî dikim û her jinika cîhanê ez Heştê Adarê li hema pîrozî dikim û ez serkeftinê ji ma re dixwazim. Heştê Adarê em bînin weka rojika jinê re gelekî ya pîroz e û weka roja serhildana jinê ya gelekî rojika weka jinê re muhim e. Em bînin gelekî rojika weka jinê re gelekî ya xweş e û me divî her jinikê heke li kî derê bin vê rojê weka li êk û di pîrozî kin û ji xwe re derkevin. Weka xwe ne li mal de dîm hepsî bikin. Bi rastî em gelekî bi peyama serokatî jî em kêfxweş bûn û silavê wî jî ser sera û ser çava û ji vir heta bi Îmralî silavê me jî cê re hinin. Em heştê Adarê jinê cîhanê hemû pîrozî dikin û taybet ê Serok Apo û bi rastî rojeke xweş e, hefle ye û em jin hemû lê kom bûne, roja jinê ye. Bi rastî daxwaziya me Çend jinê bin dest hemû ew jî perwerdekê bibînin ew jî xweşeke xwe bibînin û vê rojê li hemû pîrozî dikim. Ez serî di xêr hatina we dikim heke îro hûn li vê derê we xwe gihandiye vî cihî. Ev cihê pîroz weke heştî Adarê ye. Em li serokatî pîrozî dikin û em pişt re li wan hevalên me, dayikên me em pîrozî dikin û hemû dayikê cîhanê em li hemûka pîrozî dikin. Îro weke ji ber heştî Adarê ev rojeke geleke xweş e li ber dilê me. Çima berî fermanê ev roj ji me re nedihate çêkirin. Taybet jinê Şingalê tiştek ji vê rojê nizanî jî. Ji piştî ev fikrê ê Rêbertî ketiye nêv me de ev rastî jî ev roj me weke aniye pîş çav. Em vê rojê em şahiya xwe çêdikin, em xweşiyê çêdikin, dîlane, govende, em gelek tiştî li vê rojê em bela dikin. Rojeke gelekê xweş e li ba me muhim e. Serî de heştê Adarê serokatî pîrozî bê, li gerîlayê serê çiya hemî pîrozî bê, li her jineka azadiyê dixwazê û dibêje ez dixwazê azad bibê ez li wê jinê pîrozî dikim. Ez silavê me ji Şingalê heta nekî bi Îmraliyê serokatî re hene. Heka peyama wî giha me û silavê wî gihiştine me em jî silavê xwe ji vir heta nekî bi Îmraliyê serokatî re şînin. Em dibêjin serokê me em soz didine we. Hetanekî jinek li bindestiyê de heye û jinek li destê dijmin de heye û jinek li hepsê de heye. Em ê ser lingavan heke û em ê em ê berxwedaniyê bikin û ne ku vê rojê bi tenê bikin roja azadiya jin. Her rojeka salê de em ê bikin roja azadiya însanetiyê, azadiya jin û kiçika û zaroka û û girtiyê li heps û zîndana de ez vê rojê li hema pîrozî dikim li gerîlayê serê çiyayê îro li çepera de li ber kimyasarê li ber her rojê bi zehmet de û êrîşa de li ber xwe didin û teslîm nabin û îrada xwe tesmîlî dijmin nakin ez vê rojê li wan jina hemî pîrozî dikim û li her însanî azadiyê bixwazê ez li wê rojê li wî pîrozî dikim.